Silav bînerên hêja di gel we ne ji bo xelekeka nû ji bernamê Cîhana Rengîn. Bilindtirîn tepik li Etomyûmê bi rengê alayên welatê hate xemlandin. Bireke karkeran amîrên taybet xwe ve girê dabûn ji bo dîkorkirina hêmayê paytextê Belcîka, Brukselê bi navê Atomium. Ev jî wek piştevaniyek ji bo tîma hilbijartiyê Belçîka di Mundiyala 2014 de li Brazîl. Wisa dihête diyarkirin ku bilindtirîn tepik li Atomiumê bi rengên alayê welatê hate xemlandin. Li meha deha sala borî tîma hilbijartiyê Belcîka şiyabû bi xwe cihekî di Mundiyala 2014 bi dest bêxît. Hejî gotineye ev e cara yekê ye welatê Belçîka bi şikdarê di mundiyalekê de biket. Bilindahiya vê Atomiumê 102 metr in û geştyar dişên biçine wê xwaringeha lê hey, bi xwarinên xweş û dîmenên dilveker xinê bibin. Tout à l'heure, on voit beaucoup, beaucoup le drapeau belge aujourd'hui grâce au, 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 au Diable Rouge. Donc tant mieux, c'est chouette, c'est fabuleux. Que esto es un símbolo de aquí, de Bruselas, y qué mejor que el equipo nacional y la bandera para ponerla en, en el Atomium. A mí me parece buena idea. Hubiera puesto la mía también. Bireka fîlan li cadên Tayland bi şêweyeke gelek ciwan û balkêş dileyzin. Papiyan fîlan li Tayland. Dibêjin fîl tiştan ji bîr nakin, ji ber hindê hate bîra wan ku ev sala camê cîhanî li Brazîl hate sazkirin û ew jî rabûne bi encamdana yariya tepapî li Bangkoka welatê Tayland. Ev fîlek bi semayê û çend livînekên balkêş di nava cadeyên Tayland de û her fîlek alayê welatekê li ser hatibû wênekirin. Ev jî bû cihek dilxweşiya xelkê Tayland û geştiyaran li welatî. แต่ว่าโอเคมันอาจจะมีกำหนดเรื่องของเวลา ซึ่งเราคาดว่าวันนี้นะครับถ้าหากมีประกาศเลิกเคอร์ฟิวเราเชื่อว่านักท่องเที่ยวและของคนไทยด้วยคนต่างชาติจะมีความสุขวันนี้มากขึ้น Yeah, it's amazing. It's like crazy. They're so good at dancing. It's so good. Yeah. Kesekî Belcîkî û êkî Kenedî bûyne yekemîn bi yariya xiliskandinê. Kesekî Belcîkî û êkî Kenedî bûyne yekemîn bi yarê xilîskandinê. Bi dirêjahiya 4000 kîlometre di heyama 55 rojan de li ser cemeda Greenland li Denîmarka ew jî bi rêya bafirokan. Gerokê Belcîkî Dêskî Dansêr Kuer şiya bo rekordek li berîkana sala 2012 jî li cemsera başûrê tomar ket û her wesan gerokê Kenedî jî şiyayê rekeka nû bi kar bîn da ku gerokekê li ser bi navê xwe tomar ketin. Tomara berî niha 3120 kîlometr bûn ku gerokekî Brîtanî Adrian Hayes ji başûr bo bakurê Greenland tomar kiribû. Di hefteyên destpêkê de ji van her du gerokan dema xwe di çadêran de derbas kirin. Ji ber wî her û bayê bihêz yê li devera Greenland û pila germatiyê 19 pile li jêr sifrê dabû. Dima vê geryanê de gelek ji kompaniyên Belçîkî sponseriya van her du kesan kirin. Yes, the beginning was 3.5 weeks of disastrous weather, one storm after the other. We could not progress the way we wanted to. Our total distance was 200 kilometers of 4,000 in total, which was, we were just not doing well. So suddenly we picked up those good katabatic winds and did averages of 100, 200, 300 kilometers per day, which is quite wonderful. Lîstokeke mezin li ser şêweyê Angela Merkel dihête çêkirin. Não, a IPTU patrocina uma parte, personalidades, são personalidades. A gente tem que ser volume para Lîstokeke mezin li ser şêweyê Angela Merkel dihête çêkirin. Li yariya Elmanya bo cemawerê dihête nîşandan. Di firoşgeheke biçûk ve li bajarê Recife li Brazîlê çendîn peyker û lîstok li ser şêweyê mirovan dihêne dirustkirin û li kernavalan dihêne nîşandan. Ev sala cama cîhanî rê xweş kiriye karên xwe nîşa xelkekê pitir biden û 40 lîstokên nû hatine dirustkirin. Pitiriya lîstokan li ser şêwê kesayetiyên nîştîmanî ne, wek Mariachi bo Meksîkiyan û Samurai bo Japoniyan. Lê di yariya navbera Amerîka û Elmanya lîstokek li ser şêwê şîretkara Elmanyan Angela Merkel hatiye dirustkirin. Bernardo ew kesê ev kare kirî dibêjît ev lîstoke ji axê hatiye çêkirin û girnijîna Angela Merkel gelek kapsanahî bû bo çêkirinê. Lê giryên navçavên wê bi zehmettirîn cih bûn. UNESCO rêya dêrîn ya Înkayan kire di lîsta xwe de. UNESCO rêya dêrîn ya Înkan kire di lîsta kultura cîhanî de. Sîstemê rêya dêrîn ya Înkan ku dê şeş welatiyên Amerîka Latîn re diborît. Kefte di lîsta kulturê cîhanî de ji layê Ajansa Kulturê Neteweyên Yekgirtî ve UNESCO. Ev rêya 23,000 kîlometre ya dirêj û bi navê Qhapaq Ñan dihête nasîn û di nav welatiyên Arjentîn û Bolîvya, Çîle, Kolombiya, Ekwador û Pîro re diborît. Çiyayên befrên yên 6000 mîtran ser astê deryayê û daristanên baranê derbas diket. Şûnwarnas Leonel Hurtado bo medyayan got, Ev e çendîn sede ye ev rêya dihête bikarînan û berê rêyên serdem bihête vekirin xelkê hemiyan ev rêya bikar diînan û veguhastina kel û pelên xwe. UNESCO li ev sale li Qeterên çendîn cihên şûnwarê hilbijartin. Ev e jî ji wan cihên şûnwarê bû ku razîbûneka mezin li ser hebû ku biçite lîsta kulturê cîhanî. El Qhapaq Ñan es un camino inca que fue declarado por la UNESCO como Patrimonio Mundial de la Humanidad. Este camino abarca. Bîneran xeleka ev rû bi dawî hat ta xeleka kardî bimînin xweşiya de.